Helîm Evdo ye û em bi xwe li Moratê rûniştibîn. Îşte wek dibînin em li Moratê wî bi we ketîniyê em pir tirsîn, açik jî tirsîn û me pir tişt dîyênî. Wek dibên nêzî xof hebî, tirs hebî yanî timî ji hundir dernediketin yanî serbest nedotin der. Qeçek mesela serbest dernediketin em tişî nedivîstin. Timî digot em ditirsin yanî. Gema bişanda dîkana digot em bi tenê narin. Illa em yek bi dike vê re hebin ge herin dîkanê serbest. Yanî timî tirs hebû. Ge mesela yek bande ban zarok dikirin zarok mesela ditirsin. Nediçûn cem. Digot wer mesela şêker bi we de tişta bi we de nediçûn ditirsin. Yanî pir tişt û mesela yanî digotin û kê serbest dernekevin di sêwekê timî dirêj bê. Digotin mesela nan der dixwestin nedidonê. Tiştan dê milet kesî gune dide do tiştî milet reş dikirin dotin diziyê kesî hisê xwe nedikir. Yanî pîrik mesela bi wê emrî mesela hatin sîleh kirin serî ginde ko du bozingo bibe du bozingo bi me te em ê bozinkê jî bi te din manê heqî kefenê te. Pîr wê jî dê wê bozongê wê pîro mir yanî. Û du hatin makîneyê jî dibirin. Yanî pir tişt dîn qeçik ji vê tiştî ditirsîn serî wan didîn pir ditirsîn yanî. Û doxa em derketin em pir jî nîçertin derketin em du rû sê rû heta em gihîştin vir me xwe xilas kir ji wan. Û perê me jî pir birin yanî nîzamê jî bir û cêşil hur jî perê me birin. Heta me xwe xilas kir yanî. Dîge me qiçkê xwe yanî mesela qiçkê me jî digotin em narin yanî digot em serî wan dibînin em pir ditirsin. Me digot xelas herin derikê yanî xelas xwe bişiyê me binê. Gubare hisê xwe kir hûn jî hisê xwe vê re mekin. Êdû em ditirsin yanî. Jin jî digotin mesela em derdikevin em serbest nikinin derê. Yanî em ji wan ditirsin. Em nimînin em xwe bisitirînin manê ku şorop me re nekin. Yekê tim yana kincê teng li xwe dikir. Digot ti xêr mesela xwe teng li xwe dikê, xwe dirêj serbest xwe bisitirînin yanî xwe wano yê qanûnê teng dikin xwe nekin. Vir qanûnê ê cêşil hur e ne ê hevola ye. Yanî ne rozî wî. Ji tirsa re mesela şerbê xwe delemê xwe li xwe dikir. Dihatin mesela dihatin av cîrana nedidoyê. Nedihiştin em bilîzin, hevalê me dikuştin, nedixwestin em ji mektebê me mehrûm kirin. Çi ji me dixwazin, me temam nekir xwendinê xwe. Yani em dixwazin çi ji me dixwazin, me berxwedê çi kiriye? Na me nedihiştin, me nikanî bilîzta, em ditirsîn. Timî fîşek davêtin, ji ku rabin sihra. Ne çûndina te ne heriya te tune bî ji te di hewna di nav me de bûn tu newîrî biço cîranê tim hestê fîşeko diho û qiçkê wekî van re digo şerbê xwe bi serî xwe din digo dolemel xwe kin neştin nediştin ber kontrol jin Nişte bi jinan re digo xwe serkut mekin yanê bi xwe pir bi şeref in hîn bi me re jî vê şorê dikin. Kes newrî eyrî xwe de biliviyo. Biçû malê xelkê vedikirin. Biçû makînet xelkê jî distandin. Zêrit xelkê ji desta tînan der jin dişewitîn dibecîn çel tolî dixistin li hember malê zêrit xwe. Bi zorê jî distandin. Ya karton didan misilman û fiqora didan me. Tagro diketin hundirîn xelkê vedikirin wê jî ewno jî distandin ji nivo. Wê kartonê pişt bi kesî nedeştin. Ji te tehlûkirin ser tune bî û mokînet xwe jî ji te digotin. Qiçik jî ew dikirin ew tişt çe dikirin qiçko yane bi ser xwe vetînan. Qiçik çe tişt çe dikirin qiçko piskûvîto ji pişto yanî dielimînan xwe. Ji te ehlaqê xwe hebû. Ti rindê xwe tune bî. Erdogan rindê xwe heye. Ti rindê xwe hebû vê mileto digihîşt vir. Vê mileto wina dibî. Vê Efrîna xiro dikir. Me gu wî we kir, wî emano kirin. Û Xwedê wî îfleh neke û Xwedê Rebî alem emrî wî bi derece nede û çi heye winî serê Kurdo û Kurd bi derova xwe mîş kirin. Nişteyê û mevo me dî û em ketin moro tê sota ew ji me re ketin.